Di çarçoveyî rêgirtina li pêş belavbûna feyrusa Korona, Desteya Tenduristiyê du navendên taybet li Kobanê ava kirin. Yek li dervayî bajêr ji bo qedexekirina saxlemtiyê û yek jî di navçeya bajêr de ji bo rewşên nexweşiyên awarte. Ku heft ambulans ji bo wê li gel heft bijîşk û 14 berdestên wan amade kirine. Li gor berpirsên vê navendê ku dê tevahî nexweşan pêşwaz bikin û wan têxin di bin çavdêrê de, heger guman cem wan çêbibe ku bi feyrûsê ketiye, dê veguhêzin navenda saxlemtê. Va merkeza hîro pênc rûne ava bûye. Ji 10 textan pêk tê û 10 cara oksîjenê ne. Manzûmet îsaf li vê derê heşt ereba ne. Her erebak ji tîmekê tê dagirtin doktorek û du mimerd in. Ji bo vê rewşê awarte û qedexkirina çûn û hatinê û biryara rêveberiya xweser derketî fî hal halat tarî a çê dibin. 40 Kobanê, 40 gundê girêdayî Kobanê telefon dikin, numarê telefonan ê ambulansan bêline. Em darin xwe digihînin wana, heger rewşê nexweş li mal çareser dibe, em li mal çareser dikin. Elhamdulillah heta niha ti hala vîrusê korona ew Covid 19 li Rojava û li Kobanê çênebûne. Kît ew jê re dibên test ê korona gihîştine Rojava hîro roja siyan e. Pêr haleke li Kobanê jî îxtîbar kirin, selbî derket elhamdulillah. Li kêlek vê navendê heyva sora Kurdî jî bi çalakiyên hişyarkirina xweparastinê ji korona radibe. Ku neh tîmên xwe amade kirine ku li tevahî tax û kolanên bajêr bigerin û broşorên hişyarê li welatiyan belav bikin. Her wiha xwe ji bo rewşên awarte jî amade kirine. Em neh kes in, çar ferîqa em derdikevin, ser milet digerin ji ber van nisaxî vîrus korona. Em ji wan re bêjin, xizmeteke ji wan re bikin, ino çito xwe hîmayet bikin, zarê xwe hîmayet bikin. Me pelgnê ji çêkirine em li wana bela dikin. Îhanî ku nizanê bixwîne jî em ji wan re şerh dikin. Çito tu xwe ji van nisaxî biparêzî, çito tu xwe hîmayet bikî xwe û zarê xwe. Muxaletê nekî, şûnê miriyan, hiflatan, tecemahata va fetrê de biterikînî, zarê xwe dernexî derva, teqîmê malê û zariyan û destan, sewa êla vexwî. Tevî ku li herêma Kobanê ta niha tu kes tewşî feyrusa korona nehatiye, lê rêveberiya deverê tedbîrên xwe dibe, çi ji aliyê qedexekirina derketin û çûn û hatinê û çi jî paqijkirin û dermankirina kolanên bajêr yên sereke. Mahmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.